Ez mame bendewar min divê te bînim heyla û birîna dergê min nema taqet digel te vê nifirekê ez mam ker û giş nizanim çi kirasî li ber kê dil min da kir rêkên rast mame bendewar min divê te bînim dabû te birîna dergê bes xwe giran ke leva de arê çawa. Li Tibtînê ciwanî xwe dana nava serê gundê mêşene xemlê. Êwin pêwîstî radyoyê dengî gel de bin. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş ku derin hêja îro pêncê çile 2024 îne li Brukselê saet 12 li Amedê jî saet 14 ye. Em ê nûçeyê nava rojê pêşkêş bikin. Destpêkê çend ser nûçe. Di salvegera yazdemîn ya komkujiyê de li Parîsê sibê careke din hesab tê pirsîn. Nivîskara Îtalî Laura Schrader got ramana Ocalan dikare şerê cîhanê dorpêç kiriye çareser bike. HPG nasameya şehîdek xwe eşkere kir. Û Îranê cenazeyê sînemagerê Kurd Mensûr Kerîmiyan qebûl nekir. Dubare roj baş were gudan hêja bi berfirêya van nûçeyan û gelek nûçeyên din em anha bi we re ne. Ev 34 meh in ku agahî ji Rêber Ocalan tune ye malbatê îro careke din ji bo hevdîtinê serî li dozgeriyê dan. Malbata Rêber Abdullah Ocalan û malbatên girtiyên din ji bo hevdîtina li Girava Îmrali serî li ser dozgeriya Komara Bûrsa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Rêber Abdullah Ocalan tevî Omer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim, Weysî Aktaş li Girtîgeha Tîpa F ya bi ewlekariya bilind a Îmrali di nava şert û mercên giran ên tecrîdê de ev 34 meh in ku tu agahî ji wan tune ye. Birayê Rêber Ocalan, Mehmet Ocalan û Wasî Mazlûm Dînç ji bo hevdîtinê serî li ser dozgeriya Komarê ya Bûrsa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Her wiha birayê Omer Hayrî Konar Elî, birayê Hamîlî Yildirim Polat û xwişka Weysî Aktaş, Melîhe Çetîn jî ji bo hevdîtinê serî li serdozgerî û midûriyeta girtîgehê dan. Dewleta Tirk bi hinceta cezayê dîsîplînê yên bê navber destûr nade malbat û parêzeran. Di salvegera yazdemîn a komkujiyê de Parîs hê jî di taritiyê de ye. Kurdistanî û dostên wan sibehê careke din hesabê komkujiyan li Parîsê dipirsin. Nehê Çileyê 2013 li paytexta Fransa Parîsê sê jinên şoreşger Sakîne Cansiz, Fîdan Dogan û Leyla Şaylemez ji aliyê mîta Tirk ve hatin qetilkirin. Di salvegera yazdemîn ya komkujiyê de wê sibe li Parîsê meşa mezin bê lidarxistin. Gelê Kurd û dostên xwe bi dirûşma Parîs di taritiyê de ye, edalet li ku ye careke din sibehê hesabê komkujiyê dipirsin. Beriya berfêya vê nûçeyê gudan hêja em ê berê xwe bidin Parîsê ji wê derê ji bo meşa sibehê agahiyê berfirehtir ji heval Suna Tunç bipirsin. Rojnamevan li Parîsê heval Suna roj baş te re. Roj baş heval. Heval Suna gelek spas dikim baş in spas dikin. Heval Suna hûn ji bo amadekariyên ku îro li Parîsê tên kirin ji bo sibehê meşa mezin ya sibehê li wê derê ne çi amadekarî hene sibehê tê payîn ku meşeke bi çi rengî bi beşdariyeke çawa bê lidarxistin wê çi peyam bê dawîn di salvegera yazdan de? Not serî de ez bêjim komîte amadekar dibêje ku em li hêviya bi dehhezaran kesî ne. Ji bo vêna li her heremê bi dehan otobus hatine girtin. Di heman demê de ji xwe kîtleya Parîsê ew jî di nava amadekariyan de ne. Ew ê sibê saet yanzdan li Gare du Nord kom bibin. Nêzî Bîroya Înformasyonê ya her sê jinên Kurd lê hatibû qetilkirin. Di heman demê de nêzî ew kê ye jî? Nêzî Komeleya Ahmet Kaya ya Çand û Hunerê ye jî. Gel ew ê li wê derê kom bibe dest bi meşê bike. Ji bo meşê bi hezaran erkdar yên ewlekariyê hatine amadekirin, li hereman wana hatine amadekirin ji bo ku baş ewlekariyê were girtin. Gelek kes hatine dawetkirin yên biyanî ew ê beşdar bibin, yanî yên ku Fransî ne, nûnerên saziyên wan a, dîsa yên nûnerên saziyên jinan ew ê beşdar bibin. Gorî me agahî girtiye ew ê. Ev hêzên li dijî pergalê, li dijî sîstemê te dî li Almanya weko Antîfa ne, li vê derê jî bi ew hêzên dinî ku li dij in, ewana jî ew ê amadekariya xwe dikin beşdarî lê bikin. Li vir hunermendan ew banliyên jêr dibêjin yanî qadên girêdayî Parîsê û navenda wê hemûyan geriyan di pêşengtiya TJK Ewropa de ev çalakî ji xwe tê lidarxistin û di heman demê de jî KCDK Ewropa. Êdî endamên wana li mala digerin, yek bi yek li esnafa digerin. Ji bo wêna di heman demê de do ew kebû pêr êvarî ev Otobûs wek dolmuşekê hatibû amadekirin. Bi wêneyên kesên şehîd yên ku hatibûn şehîd xistin. Ewana li hemû Parîsê bi sihetan ger çêbû. Ji bo wêna jî bi Fransî, bi Tirkî û bi Kurdî ev armanca vê ewkê çi bû, daxwazên Kurdan çi ne? Çima ev doz di tarîtiyê de dimînin yan jî ser wê digirin yan jî dibêjin dosyeyeke sirrî ye. Gotin gerek ev sirr li ser wêna rabe. Îdî ev dosye ku di tarîtiyê de maye deh salan a dinya yekemîn jî ewaya zelal bibe û di heman demê de doz berdewam bike. Duya lî de agahdarî da. Ê li vê derê jî wek ku min got hatin çûyîn heye, erkdarî heye, mêvanê ku hene rojane yanî kar û xebatê dikin. Tevlîbûnek çapemeniyê ya xurt heye, komîte amadekar duya lî de tiştê ku ji destê wê tê dikin. Lê bangawaziyê wan hene. Yanî bangawaziyên wan her hal û kar de dibêjin her kurdekî ku li ku derê bi bira bibe, li ku derê bi bira bibe. Eger em îro dengê xwe dernexin em ê kînga derbixin. Eger tu dengê xwe dernexî tê her ku biçî pasîf bibî û ew ê her biçin li serê te bixin. Bi vî awayî nabe. Kurd tekoşîneke dûr û dirêjî ya demokrasiyê, azadiyê didin. Di heman demê de ji bo gelên tenê ne Rojhilata Navîn yê cîhanê jî Ev tekoşîna xwe dan meşandin û hîna jî didin meşandin. Ev neheqiyeke gelekî gelekî mezin e. Bi tu carê Kurd qebûl nakin ku bêjin di komkujiya duyemîn de yekî ku em yekî psîkolojiya wî xerab e yan jî faşîst e wek we adilî nêzîk bibin. Yan jî di ya yekemîn de kujer çû di hepsê de kuştin yan jî mir welhasil cenazî wî jî li ku derê yê li kur veşartina we ne diyar e û gotin temam destê îstîxbarateke dewleteke din di vê de heye, riya berdewamkirina dozê vebû, lê baş e çima ew doz venabe tevî ku malbata serî lê xistibû, çima ev bêdengî? Ev bêdengî tu dizanî berê jinên Kurd gelek çalakî derxistibûn. Belê, ez dixwazim çirove te jî bipirsim di vî warî de, di warê dosyeyan de, di warê vê helwest û sekna rayedarên Fransî de Li gorî boçûna te qet tu guhertin çênebûye, qet tu tu wisa guman neketine nav wan evin hewldanên wan a van sekna wan a di warê dosyeyê de, di warê dozvekirinê de û her wekî din. Belê. Evîn bi rastî em jî vêna meraq dikin. Em jî vê meraq dikin. Ji bo vêna jî em hewl didin xwe bigihînin ev Parêzerên vê dosyayê ji ber ku ew jî li ser disekinin. Em jî meraq dikin gelo her du dosye anîn ber hev du, bi hev du re lê temaşe kirin, girêdana wan bi hev du re çêkirin. Mesela em bêjin dosyeyekî eger dosyeyek duyemîn eger di asta edlî de bigirin dest, dosyeyê yekemîn dozeke cînayeta polîtîk bû. Vana du tiştên ji hev du cuda ne. Ama Kurd dibêjin ku ev jî destê wan tê de heye. Ev ne tiştekî wisa normal e. Ev jî dozeke polîtîk e. Wê demê vana wisa bêdengiya xwe gelo çi bû? Mesela min belkî tam agahiyeke ne ekîd ama gorî hin tiştê ku me re wek dibêjin qulîsa ku ew kiriye dibêjin dayika vî kujerê duyemîn Wilhelm Malet ew kek nameyeke sirrî ji kurê xwe re şandiye yanî wisa wek bêje bi şîfreyî û vaye ji aliyê dozger ve dest hatine dayîn danîn nedane wîna gelo çi tê de heye yan jî ev çenteyê ku di destê wî de bû û dagirtî bû ê re çima li ortalixê yanî li holê hatiye rakirin gelo vaya berê di ewkê de di zîndanê de têkiliyê wî bi kê re hebû? Gelo vaya çima ji nav hew qasî ana hûn bibînin te dî vê kolana ku ana min lê ne ya. Komeleya Ahmet Kaya heta tu tê vê derê bi hezaran bi hezaran dikanên biyaniyên din hene. Yanê 72 milet em bêjin ku li vira li vê semtê bi cîh bûne. Çima di nav vana hemûyan de tên tenê Kurda ew dikin. Erê berê dibêje ku agahiyek çiqasî rast e mirov ew ka ana ki gotî ku ez berê ji wan aciz bûm nizanim çi bû ça bû. Yanê ev tenê bîle ev plankiriye. Berê ew ka xwe ye ev însan pîlotek e, ev însan berê perwerdeya leşkerî dîtiye, perwerdeya çeka dîtiye. Erê vaya ne kesekî wisa hema normal e, way li serî û bayek li serî wî xist. Nav hew qas Parîsê de geriya geriya çû wê derê çû wê derê hat vê kolanê got ku deka hela va di vira kurd vê derê ne ez lê bixim. Mantiqa kê digire? Ji bo wêna jî mantiqa kesekî nagire. Dibêje ku divê ku hûn ronî bikin. Hûn ronî bikin. Eger hûn ronî nakin ev bêdengiya we jî ji hevkariya ji hevpariya vê bingehê xwe digire. Bi sala jinên Kurd ji van çalakiyan re pêşengtî kirin û di vî alî de israr û daxwazên xwe anîn ziman. Baş e. Heva Suna sibehê ji bo sibehê di warê rayedarên Fransî de bi piranê ew ê komunan ê şaredariyan beşdar dibin lê rayedarên wisa di warê beşdariya wan de tiştek heye. Wekî din malbatên şehîdan malbatên şehîdan wê li wê derê hazir bin. Erê komîteya komîteya malbatên şehîdan di wî alî de amadekariyê dike. Îhtîmaleke mezin ji malbatên şehîdan jî ew ê werin. Di heman demê de ev anî ku Fransî yên saziyan yan jî hin kesên ji vê dozê hinekî alaqa wan dikişîne ewan hatine dawetkirin gotin ku beşdariyeke wê çêbibe ji Fransiyan yên antî li dijî sîstemê ne ku ji wana wê beşdarî çêbibin saziyên jinan nûnerên wana ew ê beşdarî çêbibe. Ê esas Kurd her çar parçê Kurdistanê Kurdistanî ew ê beşdariyê lê bikin. Yên ku ew bin ji êvar de wê bi rê bikevin. Yani hinek ji saet duwazdehê êvarî, hinek jî saet ewkê yekê êvarî. Ji bo wênegerî ku em dizanin Komîteya Amadekar ji bo ewlekarî gelek ew kir, danezanek jî derxist û şand ji bo ku hemû di otobozan de were xwendin. Ê di vê danezanê de jî qala ewlekariyê kir, gelo ew ê çawa tedî otobozên xwe ew bikin. Li ciyê otoboza piştî ku peya bûn, çawa werin ciyê kombûnê, çawa ew ê bimeşin, heta ku derê ew ê bimeşin. Dîsa hin hişyarî hene. Yan em bêjin ku hin kesên ku ew bin belav nebin, di aliyê ewlekariyê de li hevdu miqate bin. Hin di wî alî de hişyarî heye. Ji bo ku şeşê çileyê bêjin ku em ê li qadan bin û em ê xwe diyar bikin. Ji wî alî ve dixwazin li Parîsê bi amadekariyeke mezin, meşeke pir mezin çêbikin û bersiva pirsê xwe bigerin di heman demê de peyamê xwe jî bidin. Baş e gelek spas dikim heval Suna Tunç. Ji Parîsê dem baş te re, serkeftin xebat xweş. Serkeftin xebat xweş. Birê gudanîcan ji bo beşdariya sibehê ya li Parîsê bi ev bi rojan e tevger û rêxistinên Kurd ên mîna TJKF, CDKF, KONMED û yên din banga beşdariya dikin. Di ser komkujiyê re 11 sal derbas bûn li hîna jî sira dewletê li ser dosyayê heye. Ji ber wê komkujiya duyemîn ya 23 mîn ya kanûna ya 23 kanûna 2022 duyan pêk hat tê gotin ev dewama berjewendî û polîtîkayên qirêj ên hikûmeta Fransa û tifaqa faşîst ya AKP-MHP ye. Komkujiyên nehê çilê nehê çile û 23 kanûnê wekî parçeyek ji polîtîkayên qirkirinê yên li ser gelê Kurd hatin kirin hat gotin û bi temamî li dijî tevgera azadiya ya jinên Kurd hatiye birêxistin kirine. Yên kujer û yên ku fermana komkujiyê dan zelal e û li tevî wê jî edaleta dewleta Fransayê ne zelal e. Kurdistanî dibêjin eger Fransa dixwaze xwe ji vê şirîkatiya komkujiyê xelas bike lazim e biryara veşartî li ser doz dozê rabe û komkujiya duyemîn jî wekî komkujiyeke siyasî bê dîtin. Ji bo vê armancê sibehê bi hezaran Kurdistanî li Gare du Nord ya li Parîsê saet li dor deh û yazdan kom dibin ji bo meşa mezin li dar bixin. Li wer ke ev kiryarê dewleta Tirkiyê kirî yek ji li erde namîne ve hesabî vegî yek û yek vepirsîne. Ev hovîtî Erdogan kirî ji wî re tu caran namîne. Ve be pirsîne û tolê şehîdê me ve bê rakirine. Girtî ev 40 roj in ku di greva birçîbûnê de ne. Dayikan, dayikên girtiyan banga bicihanîna daxwazên zarokên xwe kirin. Girtiyên PKK û PAJK'ê di çarçova pêngava azadiyê de ji 27 mijdarê ve Ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan ev 40 roj in çalakiya greva birçîbûnê didomînin. Dayikên li Amedê ji bo piştgiriya çalakiya greva birçîbûnê di Nobeta Edaletê de ne banga bicihanîna daxwazên wan kirin. Dayika girtiyê girtiya bi navê Amîne Kaya ya ku li Girtîgeha Jinan ya Bakirkoya Stenbolê Meryem Soylu ku bi xwe jî zêdeyî heft salan girtî maye, dayika Esma Seydeoglu, dayika girtiyê nexweş Sulhiye Saruhan û dayik Aklîme Hanas axivîn. Yanî însankî ku bi armanca girtîgeh nizabe heval bi rastî nava çar dîwar de ev dîwar dikare însana bifatisîne. Lê belê yanî bi sayiya van pêşengê me wekî Mazlûm Dogan, Kemal Pîr, Vah qeremanê me ku dêmekî yanî zincîra wehşetê şikênandin û kirin ciyê akademiyê. Gava ku însan bi wê wateyê bizabe Ti êk jî nikare demekî îrada însana bişkêne. Yanî însan tişkî pir girîng e. Mifta aşîtî û azadî destê Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan de ye. Gava ku Rêberê Gelê Kurd azad nebe, yanî ne ne civaka ne civaka Tirkiye azad dibe, ne civaka Rojhilata Navî azad dibe. Bira însanê me jî heval nebêjin demekî ku em ana li derve ne ne di bin tecrîtê de ne. Yanî her kes di bin tecrîtê de ye. Hema vî gerek vî gelî bêdeng nemîne. Ez dibêjim heta gelê Kurd henin dervê welat heta kê derê dibin çar perçê Kurdistanê bira dengekî pir xurt bidin vî çalekiyê hem ji bo yê serok hem ji bo yê girtiya hem ji bo yê ji bo yê her kesê wextê edalet were her kes Ozgur dibe. Ji ber van tecrîda ji ber vî zulmê tecrîd ser me jî heye, ser civakê jî heye. Em ê jî têkevin nobeta edaletê, em jî li pey van zarokê xwe bin. Heya vî tecrîdê ranebe, heya tişkî çareser nebe em jî dev jê bernadin. Em îro ji bonê tecrîda li ser Rêber Ocalan, Sayın Rêber Ocalan em li vir in. Tecrîd li ser serokê me ye. Em vê tecrîtê naxwazin. Em dixwazin azadiya serokê me çêbe, nekî hêna. Nivîskara Îtalî Laura Schrader got Ocalan wekî Mandela, Luther King û Gandhi rêber û ramanger e. Têkoşîna azadiya gelê Kurd a 45 salan bi pêşengiya pkk û Rêber Abdullah Ocalan li qada navneteweyî dibe mijara berhemên wêjeyî û hunerî. Rojnamevan û nivîskara Îtalî Laura Schrader ku ji sala 1975 an û vir ve li ser gelê Kurd û têkoşîna wî ya azadiyê xebatê dike, pirtûka xwe ya sêyemîn bi navê Berxwedan, La Résistance del Popolo Kurdo, Contro il il Genocidio di Erdogan Berxwedan, Berxwedana gelê Kurd a li dijî qirkirina Erdogan derxist. Beriya wê jî pirtûkên bi navê Agirê Kurdistanê û Şaristanî û Heqîqet weşandin. Pirtûkxaneyek û pirtûka Laura Schrader weşandiye bi navê Punto Rosso, pirtûkên Rêber Abdullah Ocalan bi zimanê Îtalî jî diweşîne. Rojnamevan û nivîskara Îtalî derbarê pirtûka xwe ya dawî û têkoşîna azadiya gelê Kurd de Jane Fêra axivî. Rojnamevana Îtalî ji sala 1975 an û vir ve li ser têkoşîna azadiya gelê Kurd lêkolîn û xebatê dike. Anî ziman ku bêedaletiyeke mezin li ser gelê Kurd tê kirin. Rêber Abdullah Ocalan wekî Nelson Mandela, Luther King û Gandhi wekî rêber û ramanger bi nav kir û got tecrîda li ser Rêber Ocalan tê ferzkirin sûcekî navneteweyî ye. Paradîgmayên Ocalan ji bo hemû mirovahiyê modela jiyana bi hev re ye û dikare şerê ku cîhanê dorpêç dike çareser bike. Û bi ser ve kir ku. Ez dixwazim civaka navnetewî bizanibe ku tevgera Jin Jiyan Azadî ku tevahiya jinên li cîhanê di nav xwe de dihewîne, bingeha xwe ji şoreşa jinê ya ji destpêka avabûna PKK'ê ve ji hêla Ocalan ve hatiye avakirin digirin. Felsefeyeke ku ji çar aliyên cîhanê nefeseke radîkal, jiyanî ya nûbûnê derdixîne holê. Rojnamevan û nivîskara Îtalî Laura Schrader got, Li pişt berxwedana gelê Kurd a bi heybet, mijareke hevpar, hebûneke ku naguhere heye. Ew jî Ocalan û fikrên wî ne. Tecrîda li ser Rêber Ocalan sûcekî navneteweyî ye. HPG nasnameya şehîdek xwe eşkere kir. Êrîşên li Sûr, Nisêbîn, Cizîrê hêrsa wê ya têkoşînê mezintir kir. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê têkildarî gerîlayeke şehîd daxuyanî da. Got, Di 26 ê Cotmeha 2023 de hevrêya me Amara Ekîn Ceren li Herêmên Parastina Medya bi qezayekê şehîd bû. Hevrêya me Amara ku bi dilxwaziya xwe ya azadiyê dest bi jiyana gerîla kir, her karî di her karî de serkeftî bû û bû yek ji mînakên herî baş ên mîlîtaniya Apoyî. Bû mîlîtaneke mînak a PAJK'ê. HPG ji malbata şehîd, hevrêyên xwe û gelê welatparêz re sersaxî xwest û agahiyên li ser nasnameya Amara Ekîn Ceren bi vî rengî dan. Ajda Çetîn bi nasnav Amara Ekîn Ceren li Mûşê ji dayik bû. Dayik û bav Muhsîne Heqî 26 ê Cotmeha 2023 li Herêmên Parastina Medya şehîd bû. HPG li ser jiyan û têkoşîna şehîd jî wiha got, Amara li navçeya Kopê ya Mûşê li nava malbateke welatparêz ji dayik bû. Terbiye û çanda xurt ya Serhedê di kesayetiya wê de bû bingeh. Tevî xizmên xwe Sorxwîn, Şiyar Îstek Çetîn, Sara Bêrîtan Zeynep Çetîn û Jînda Poyraz Heves Çelîk di gulana 2014 de ji herêma Erzurumê tev li nava refên gerîla bûn. Êrîşên dijmin ên li ser Sûr, Cizîr, Nisêbîn û gelek qadên din ên li hemberî îradeya gelê me, hêrsa hevrêya me Amara ya li hemberî dijmin mezintir kir. Heta 2017 li Amedê gerîlatî kir piştre derbasî Erzurumê bû ku li wê derê tev li nava refên gerîla bûbû. Piştî salekê jî careke din vegeriya Amedê û piştre derbasî herêma Garzanê bû têkoşîna xwe dewam kir. Hevrêya me di sala 2018 de di êrîşeke dijmin de birîndar bû, tevî vê yekê jî xwe ji xeta têkoşînê neda alî. Di sala 2019 de derbasî herêmên parastina medya bû, wekî gerîlayeke leheng a YJ Starê nasnameya jin a jina azad bi awayekî serkeftî temsîl kir û gelek gerîlayên jî hatî perwerdekirin. Hevrêya me Amara 26 ê Cotmeha 2023 ji ber qezayekê şehîd ket. HPG'ê got wê hevrê Amara bi hevrêtiya xwe ya xurt li pey xwe hişt û dane heviya têkoşîna dewlemend timî bê bibîranîn û ji me re bibe meşaleyek. Amara Ekîn Ceren beriya ser sala 2022 ji kamerayên ANF'ê re axivî bû. Fedayî şer kir, em jî dixwazin bi wî şopdarê hevalê xwe amadekariyekî bersivek rast bidin dijmin û dijmin paş de bikişe. Yanî bi awayî em dixwazin bi pêvajo re bibin bersiv. Gudanêja dagirkerên Tirk êrîşî gundên Til Temirê dikin. Stasyona ceyranê ji xizmetê derketiye. Artêşa Tirk a dagirker û çeteyên wê ji berbanga serê vê sibehê ve gundên Um Elkêf û Tewîla yên rojavayê navçeya Til Temirê topbaran dikin. Di encam de ziyan li stasyona ceyranê ya 66 KF bû û stasyona qehrebeyê navçeyê ji xizmetê derket. Berê endama Rêveberiya Komeleya Mafê Mirovan Evîn Cuma got, Dewleta Tirk li herêmê şerê mirovahiyê dike û jiyana xelkê di xetereyê de ye. Bang li saziyên navnetewî û koalîsyonê kir ku li hemberî binpêkirinên ku li dijî gelan li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê pêk tên bi erka xwe rabin. Wallah ez vî canî neke bila xwe giran ve. Her 15 bike bila xwe giran ve. Ez Kurd im. Ez serbilind im. Ez nakevim. Ez namirim. Çavê we be daya namirim. Ez her sax im. Wallah ew nikare me. Wallah em narevîn. Em narevîn. Em narevîn. Dagirkerî bi pir leqîn dirindê bê wijdan û dîn netwanî wakê Kurd nebîn. Her Kurd bûyn û her Kurd hebîn. Her Kurd bûyn û. Ji medyaya desthilatdariya Tirk a şerê taybet her roj derewên nûçeya lezgîn berdewam dikin. Medya şerê taybet a Tirk ji bo gerîlayên HPG ku di demên berê de şehîd bûne her roj bi nûçeyên lezgîn ku bi derewan hatine dagirtin dikin rojevê û dixwazin raya giştî ya Tirkiyê û Bakurê Kurdistanê bixapînin. Medya şerê taybet bi nûçeya lezgîn û derew ragihand ku gerîlayê HPG Erdînç Bolcol ango Elî Xebat Botan 25 Kanûnê li Silêmanî hatiye berterefkirin. Di heman nûçeya medya Tirk de dihat gotin ku gerîla Bolcol li Kerkûkê di nava amadekariya çalakiyê de bû. Lê derket holê ku ev agahî derewin. Ajansa Nûçeyan a Firatê di 15 Kanûnê de daxuyaniya HPG'ê parve kiribû û gotibû, Gerîla Erdînç Bolcol ango Elî Xebat Botan di dehê Adarê de li Herêmên Parastina Medya şehîd bûye. Dewleta Îranê destûr neda cenazeyê sînemager Mensûr Kerîmiyan derbasî Rojhilatê Kurdistanê bibe. Derhêner û sînemager Mensûr Kerîmiyan ji bajarê Sine yê Rojhilatê Kurdistanê bû zêdetirî 20 salan kar û xebatên sînemageriyê kir. Di vî karê xwe de êş û serbilindahiya gelê Kurd her tim derxist pêş. Beriya bi du salan berê xwe da Şoreşa Rojava, li vir jî mora xwe li gelek xebatên hêja û serkeftî da. 23 Kanûnê di êrîşa dagirkeriya Tirk de li Qamişlo şehîd bû. Malbatê cenazeyê şehîd girt û berê xwe da Rojhilatê Kurdistanê cihê ku lê ji dayik bûye dewleta Îranê heman nêzîkatiya dewleta Tirk ya li dijî nirxên gelê Kurd nîşan da û rê neda ku malbat cenazeyê şehîd Mensûr Kerîmiyan bibe Rojhilatê Kurdistanê. Li ser astengiyan malbatê biryar da ku cenaze li Silêmaniyê li Başûrê Kurdistanê veşêrin. Cenazeyê sînemager Mensûr Kerîmiyan wê heftê çile li goristana Şêx Ebas li axê were spartin. Heşt sal şûn ve ji nû ve li windahiyan dipirsin. Komeleya Mafê Mirovan Îhada Curemerg û xizmên windayan piştî heşt salan dest bi çalakiya pirskirina li aqûbeta windayan kirin. Hevseroka Îhada Curemergê Sîbel Çapraz diyar kir ku li Geverê di 2016 de piştî berxwedanên rêveberiyên xweserî çalakî hatin qedexekirin û piştî heşt salan Me û xizmên windayan bi dirûşma Bila winda bên dîtin, gumandar bên darizandirin da destpêkirin. Li Colemêrgê 80 kuştinên kiryar nediyar hene. Sîbel Çapraz da zanîn gumanbar diyar in û got bi salan e dozên didomin jî ketin ber demborînê. Ev jî siyaseteke taybet û têkildarî şerê taybet e. Armanca xizmên windayan ew e ku gumanbar bêne darizandin. Em di têkoşîna hiqûqî û mafan de bi biryar in. Li Tirkiyê 17,000 kuştinên kiryar nediyar hene. 17,000 malbat têkoşînê dikin. Gelek malbatan hîna hestiyên xizmên xwe nedîtine. Bi salan e daxwaza wan ew e ku hestiyên xwe bibînin û gumanbar bêne cezakirin. Sîbel herî dawî got, Xizmên windayan ji bo xizmên xwe têkoşînê dikin. Em jî wekî Îhada Colemêrgê destekê didin wan. Ji bo gumanbar bêne darizandin em ê li her derê bin. Li navçeya Farqîna Amedê di serê sibê de polîsan bi ser gelek malan de girtin û sê ciwan binçav kirin. Li navçeya Farqînê polîsan îro saet di saetên serê sibê de di girtina ser malan de ciwanên bi navê Murat Aslan, Selman Aktar û Cîhan Almaz binçav kirin. Hat zanîn polîsan bi ser malên li taxên Tekel û Mescîdê de girtine û nêzî du saet û nîvan li malan geriyane. Bavê Murat Aslan Halîs bertek nîşanî serdagirtinan da û bi çavkirina kurê xwe nerazîbûn nîşan da, got, Dewlet zilmê dike, êdî zarokên wan ji dewletê direvin. Aslan destnîşan kir ku dewleta Tirk bi dîktatoriyê tê birêvebirin û got, Serê sibehê hatin li derî xistin tevî pêlavên xwe yên herî yên bi herî ketin hundir. Tu mirovahî bi wan re tune bû. Berê me dan dîwaran û nexweş û pîrên me hene, her wiha dest danîn ser telefona kurê min jî. Bêyî Gulîstan Doxu 1460 roj di serwindakirina Gulîstan re çar sal derbas bûn. Dayika wê Bêdîa Doku ji bo gumanbar bêne dîtin û darizandin têkoşîna mezin dike û berdewam dike. Daxwaz ji dewletê kir ku keça wê bibînin. Dayika Gulîstan Bêdîa got keça min li Dersimê zanîngeha Munzurê dixwend. 21 salî bû, pêncê çileyê 2020 an Bi guman winda bû çar sal derbas bûn, ji bilî derewan tiştek nabêjin. Li ser navê Waliyê Dêrsimê Tuncay Sone, Midûrê Îşkurê. Bakurê OA û xebatkarê Walîtiyê FG gef li me xwarin ku em ji çapemeniyê re neaxivin. Me jî daxwaz kir ku aqûbeta keça me eşkere bikin û heta îro tu tiştek negotine. Dayika Bedîa got 23 Çileyê 2022 yan em çûn Enqereyê me xwest bi Wezareta Dadê re hevdîtinê bikin û polîsan em asteng kirin. Piştre Wezîrê Karê Hundir ê wê demê Suleyman Soylu ji ser hesabê Twitterê daxuyanî da. Got ku ji bo dîtina Gulîstan Doxu ew lêgerînê dikin. Partiyên muxalefetê mijar kirin rojevê lê desthilatdariyê muxalefet bi ranta siyasî sûcdar kir. Em pirs dikin keça me Gulîstan Doku li ku derê ye? Dewlet ji windakirina keça me berpirsyar e, gumanbar jî nehatine girtin. Çar sal derbas bûn li vî welatî edalet tune ye. Em bang li Wezareta Dadê li Serokkomar dikin keça me bibînin, ji bo me ne roj roj e û ne jî şev şev e. Hevseroka ÎHAD'ê Eren Keskîn li ser girîngiya Peymana Stenbolê û betalkirina wê axivî. Eren Keskîn got Peymana Stenbolê bi têkoşîna jinan hat qezençkirin û bi vê têkoşînê jî wê ji nû ve bê bidestxistin. Eren Keskîn behs kir ka çima Serokê Faşîst Erdogan ji Peymana Stenbolê vekişiyaye. Peymana Stenbolê destkeftiya têkoşîna jinan e. Ev têkoşîn li her derê bi taybet li Kurdistanê pir mezin e. Hikûmetê ji ber pêşverûtiya paşverûtiya xwe ji peymanê vekişiya û betalkirina peymanê polîtîk e. Li ser polîtîkayên dewletê yên li ser jinan jî Eren Keskîn ev nirxandin kir. Dewlet li gorî xwe jineke maqûl dixwaze. Dixwaze tenê jin zarokan bînin û û mafê wan li ber çavan neyên girtin. Desthilatî nêrîna feodal li nava civakê belav bike. Lê êdî têkoşîna jinan destûrê nade vê hewldana desthilatiyê. Bi têkoşîna wê Peymana Stenbolê ji nû ve bikeve meriyetê. Eren Keskîn di dawiyê de têkoşîna tevgera jinên Kurd jî bi bîr xist got, Ev têkoşîna bi salan pê li nuqteya îdeolojîk a dewletê dike ji ber vê Ev têkoşîna jinê tu carî bi dawî nabe. Dewleta Tirk gundên Til Temirê topbaran kirin. Artêşa Tirk a dagirker û çeteyên wê ji berbanga îro ve gundên Um El Kêf û Tewila yên rojavayê navçeya Til Temirê topbaran dikin. Di encam de ziyan li santrala ceyranê ya 66 KF bû, stasyona kehrebeyê ya navçeyê ji xizmetê derket, berê ev dubareya nûçe me bû gudan hêja me xwest em dubare bikin. Ji Rêveberiya Hêzên Ewlekariya Hundirîn Ehmed Cedû El Osman şehîd bû. Navenda Ragihandina Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi daxuyaniyekê ragihand ku rêveber û alîkarê yekemîn Ehmed El Cedû El Osman sisiyê çile dema erka xwe bi cih anî Li Dêra Zorê di êrîşeke çeteyan de şehîd bû. Di daxuyaniyê de hat gotin, Şehîd Ehmed ji destpêka damezrandina Hêzên Ewlekariya Hundirîn ve tev li refên hêzên me bû da ku ax û gelê xwe biparêze û ewlekarî û aramiyê herêmê bisoger bike. Şehîd Ehmed di nava refên hêzên me de li pêş bû, jêhatî bû û ji hevalên xwe hez dikir. Em sersaxiyê ji malbata şehîd û gelê Kurdistanê re dixwazin. Nasnameya şehîd jî wiha hate eşkerekirin, Ehmed El Osman. Navê dayikê Berde, navê bav Cedû li Hesekê ji dayik bûye, sisiyê çileyê 2024 an li Dêra Zorê şehîd bû. Çalakvanê mafê mirovan yê Misrî Nihat El Qadî derbarê êrîşên dewleta Tirk û bêdengiya raya giştî ya navneteweyî de axivî, got Tirkiye di êrîşên li ser herêmên Kurdan de hemû sînor derbas kirine, hem li Sûriyê hem jî li Iraqê sûcê şer dike û avê jî wekî amûrekî şer bi kar tîne. Mixabin desthilatdariyên Ewropa bi giştî li hember êrîş û kiryarên dewleta Tirk bêdeng in. Divê Kurd ji bo avakirina lobiyekê tevbigerin ku serdana welatên Erebî û Ewropayê bikin û sûcên ku dewleta Tirk dike eşkere bikin. Doktor El Elûs di dawî de got dewleta Tirk du sûcan dike, yek çekên kîmyewî bi kar tîne, du Binesaziyên civakî, çavkaniyên jiyanê, nexweşxaneyên dike armanc. Divê desthilatdariyên Sûriye û Iraqê bawekî serwerî serî li Encumena Asayîşa Navneteweyî bidin û divê hiqûqnas û saziyên Kurdistanî û cîhana Erebî serî li Dadgeha Tawanan a Navneteweyî û Dîwana Dadweriya Navneteweyî bidin. Rêdarên Umamî gotin em ê serdana Silêman Ehmed bikin û mafê wî yên yasayî bînin cih. Parêzerê rojnamevan Silêman Ehmed, Nerîman Ehmed diyar kir ku wan doza muwekîlê xwe biriye Ofîsa Neteweyên Yekbûyî ya Iraqê, UNAMI. Nerîman Ehmed derbarê hevdîtina bi UNAMI re ji Rojnewsê re axivî got me behsa astengkirina azadiya raman, binpêkirina mafên mirovan û azadiya çapemeniyê kir, me derbarê doza rojnamevan Silêman Ehmed de jî agahî dan. Û got, Muwekîlê me rojnamevan Silêman ji aliyê asayîşa PDK'ê ve hat revandin û çarenûsa wî ne diyar e, 73 roj in ku destûrê nadin em wî bibînin. Parêzer Nerîman Ehmed got, piştî hevdîtinê berpirsê UNAMI Caroline Moran got, Hayê we ji doza Silêman Ehmed heye û got, Em ê bi riya Komîteya Neteweyên Yekbûyî ya Karobarên Windahiyan desthilatdariya Herêma Kurdistanê neçar bikin ku cihê Silêman Ehmed eşkere bike û bihêle ku bi wî re hevdîtin bên kirin. Desthilatdariya herêmê mecbûr e ku hemû mafên wî yên yasayî bi cih bîne. Dayika rojnamevan Silêman Ehmed jî bang li PDK'ê kir ku kurê wê were berdan. Li Şedadê baregeha DYA'yê hate bombekirin. Tevgera Berxwedana Îslamî ya Iraqê, Iraq Meqawmey Îslamî bi daxuyaniyeke nivîskî ragihand ku wan şevê din bi balafirên bêmirov baregeha DYA'yê ya li herêma Şedadê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê bombe kirine. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku êrîş ji bo piştgiriya gelê Filîstînê hatiye kirin. Hejmara kesên li Japonyayê di ertêşê de jiyana xwe ji dest dan derkete 94an. Di navbera yek çarê çile de li eyaleta Ishikawa û qeraxê Nîvgirava Noto ya Japonya bi pileyên di navbera 4 û 7 de gelek ertêş çêbûn. Hê jî ertêşeke berdewam ertêş berdewam dikin û hejmara kesên jiyana xwe ji dest didin jî zêde dibe. Walîtiya Eyaleta Ishikawa ragihand ku di erdhejên herêmê de 94 kesan jiyana xwe ji dest daye û li seranserî herêmê zêdetirî 300 kes têne tedawîkirin. Hat diyarkirin ku li seranserî herêmê zêdetirî 40 kes di bin kavilan de ne. Ji ber riyên hatine girtin nêzî 700 kes jî li cihên xwe asê mane. Her wiha hat gotin li seranserî herêmê aqûbeta zêdetirî 220 kesan jî nayê zanîn. Birêgudanê jan bi nûçeyeke çandiyê mêvan nûçeyê xwe yên nava rojê bi dawî bikin. Koma muzîkê Vaudeville got em dixwazin bi muzîka şoreşger li hemberî pergala ciwanan pergala ku ciwanan dimelisîne rabin. Endamên koma muzîkê ya bi navê Vaudeville ku salek berê ji aliyê xwendekarên zanîngehê yên li Îzmîrê ve hate avakirin destnîşan kir ku ew dengê ciwanan e ku dewlet û pergal hewl dide wan dejenere bike û ji têkoşînê dûr bixe û gotin ku wê bi muzîkê li dijî hemû êrîşan rabin. Kom li ser mîrateya muzîka şoreşger ya beriya xwe tevdigere û muzîkeke kolektîf çêdike. Stranên kurdî û erebî dibêje, niha xebatên ji bo çêkirina besteyan jî didomîne. Yek ji endamê komê Hêlîn Randa destnîşan kir, huner li hemberî polîtîkayên desthilatê serî rakirinek e û got, Em ji xwe di nava têkoşîna gelên bindest de ne. Em girîngiya têkoşîna rêxistinbûyî bi muzîkê nîşan didin. Endamê komê Emîr Saraçoğlu jî anî ziman ku heta ku wan besteyên xwe çêkirine sûd ji Muzîka muxalîfên berê yên wekî Ruhî Sûr, Rehmî Saltuk, Grûp Yorum, Agirê Jiyan, Koma Dengê Azadî, muzîkên wekî Praksîs û Bandîsta girtine. Got pergal hewl dide ku feraseta arabeskê ku her tiştî hewaleyî Xwedê dike enjekteyî çîna karkeran bike. Bi muzîkeke apolîtîk, zayendparêz, fobîk êrîşî ciwanan dike, Lê em hewl didin bi muzîkeke şoreşger li dijî vê pergalê rabin. Dil olarak ilk başta Serüven Kültür'ün birlikte müzik atölyelerinde bir araya geldik aslında. Em bi vê awê xatirê xwe ji we dixwazin ku derhêja heta nûçeyên saet çardan bimînin di nava xweşiyê de. Müzik bilgisi çok olan.